Emirtiyên Erebên Yekbûyî li ser navê qaşo normalbûyînê îxaneta xwe mezintir kir. Emirtiyên Erebên Yekbûyî rê li ber Siyonîstan vekir ku sefîrtiya xwe li Ebu Dabiyê vebike. Hamasê jî bertek nîşanda. Hamasê bertekên tund nîşanê Emirtiyên Erebên Yekbûyî da ku rê dide rejima îşgalkera Siyonîsta ku li Abu Dabiyê bi navê xwe balyozxanê veke. Berdevkê Hamasê Hazim Kasim derbarê mijarê de daxuya yek nivîskî da bertek nîşanê vekirina rejima dagirkera bi navê balyozxaneyê li Abu Dabiyê da û wiha got. Vekirina balyozxaneyek li Abu Dabiyê ji bo damezrandina Siyonîstan bi israra Emirtiyên Erebên Yekbûyî hatî kirin. Ev yek jî li ser navê normalbûyînê hat kirin. Kasim îfade kir ku bi navê peymanên normalîzekirina hinek welatên Ereb di siyaseta xwe ya dijî Filîstînê de rejima dagirkeran teşwîq dike. Berdevkê Hamasê Kasim îfade kir ku wê balyozxaneya Siyonîstan bi xerakirina hereman Qudesê bê ava kirin. Yani wê di heman demê de her du projeyên Siyonîstan û welatên xayîn bê kirin. Rejima dagirkeriyê û Emirtiyên Erebên Yekbûyî di 15 îlona sala 2020 de li Dewleta Yekbûyî peymanek bi navê normalbûyînê îmze kiribû.